Ji ber 25 mijdarê roja tekoşîna dijî tundiya li ser jinan li her deverên cîhanê jin xwepêşandanan pêk tînin û dengê xwe bilind dikin. Weke her sal bi hezaran jin dêyî sal ji Lika de Taksimê û Îstanbulê werin cem hev û wê bimeşin. Herçi kes ji aliyê qeymeqamtiya Beyoğlu ve ev meştê qedexekirin jî jinên İstanbulê dibêjin ew ê bimeşin. Her wiha îsal taybetmendiyeke dinya vê meşê heye. Rojnamegerên jin jî dê bi durûşm û pankartên xwe tev li vê meşê bibin. Rojnamegerên jin destnîşan dikin ku tundiya li ser jinan li medyaya rastnayê dayîn. Rojnamegerên jin bi durûşma em ji hene dê tev li meşê bibin. Beriya meşê, rojnamegera Rojnameya Evrenselê Çağrısarı ji bo dengê Amerîka axivî û behsa tundiya dijî rojnamegerên jin kir. Ama ki rojnamegerên jin ji ber tundiya li ser jinan li qada bin. Daxwazên me çi ne? Rojnamegerên jin bi sîstematîk rastî tundiyê dibin. Mîna li aliyekê bank li rojnamegeran dikin ku hevûkên tundiya li ser jina rewa dike bikarneyîne. Li aliyekê din hem ji ber ku hîn jin hem ji endamên LGBT ne, hem ji navenda rojnamevaniyan hem jî li qadan li aliyê polîsan ve rastî tundiyê dibin. Caran jî her çi qas bê ji aliyê rojnamegerên mêr ve rastî tundiyê bûn dê. Dîsa edîtora Biyanetê Evrim Kepenek li ser tundiya dijî rojnamegerên jin anî ziman ku jin ji rojnamegerên zilam zêdetir rastî tundiyê tên û ew ê jî wiha got. Kadın gazeteciler olarak Tundiye dijî rojnamegerên jin ez bi sê xalan kom dikim. Yek rojnamegerên jin ji aliyê çavkaniyên xwe ve rastî tundiyê tên. Ya duyan dema ku em li kolanan li pê nûçeyan dikevin rastî tundiyê tên. Ya sêyan jî em rastî tundiya rojnamegerên zilam tên. Ez dixwazim hinek zelal bikim. Mînak çavkaniyên me derengiya şevê telefonê me dikin û peyamen dişinin. Dîsa tundiya li kolanan jî em ji aliyê hêzên evlekarî ve rastî tundiyekî pir mezin tên. Em gelek caran hem rastî dijinan tên, hem jî em rastî tundiya fîzîkî tên. Ji ber ku em nekevin pêşiya nûçeyan, em wan tiştan nayînin ziman. Ev ê 20 salin ez li qada me dijinin min nebîstiye nemane, ez dixwazim kurtasî wiha bêjim. Her du rojnamegeran kepenek û sarı giringiya nûçegihaniya jinê tînin ziman û bank li rojnamegerên zilam dikin ku ew di vê mijarê de zêdetir baldar bin. Membotani, Dengê Amerîka, İstanbul.